Projeyeke me heye ku ji aliyê Heyva Sor a Qeterê û bi hevkariya Heyva Sor a Sûriyê ve tê fînansekirin û Rêxistina Şefeq wê cîbicî dike. Di çarçoveya vê projeyê de emeliyat hatin kirin, amûr ji nexweşxaneyan re hatin dabînkirin û kesên xwedî pêdiviyên taybet hatin çareserkirin. Yek ji van çalakiyan amadekirina laboratorekê bergirtinê ya taybet ji bo çandina endaman bû. Her wiha yek ji wan çalakiyan jî dabînkirina amûreke testa lihevhatina şaneyan bû ji bo Nexweşxaneya Niştimanî ya Zanîngehê ya li Şamê. Ev amûr pêşketî ye û li cîhanê ya herî nû ye. Diyariyek ji bo laboratuvarê hat pêşkêşkirin ku ew jî amûra testa şaneyan e û bi rastî jî ew li cîhanê amûra herî nû ye. Ev amûr guhertoya herî dawî ya van amûran e û bi hûrgilî test dike û ew niha yekane amûr e ku li nexweşxaneyên hikûmetê yên li Sûriyê heye. Li nexweşxaneyên Sûriyê çandina gurçikan heye lê bawer im di paşerojeke nêzîk de em ê çandina endamên weke çandina kezeb û pankreasê jî bikin. Her wiha ew nexweşên ku dê van emeliyatan, emeliyatên çandinê bikin dê ji vê amûrê sûdê werbigirin. Rola me weke komeleyekî niştimanî, weke Heyva Sor a Sûriyê. Piştî ku amûr bê danîn û xebitandin dê alîkarî û piştgiriyê bide. Bi veguhestina bijîşkî ya rewşan di dema pêwîstiyê de eger rewş li parêzgehên din bin. Ji ber ku amûr di nexweşxaneyeke navendî de ye. Her wiha bi rêya tora me ya xizmetên bijîşkî ku li seranserê Sûriyeyê kar dike. Bêguman dê rolekê wê hebe di warê veguhestina nexweşan, kêmkirina bar û westandina wan de. Bilezkirina gihandina wan û şopandina veguhestina wan heta piştî çandinê jî. وجود هذا الجهاز الجديد بين ايدينا. Hebûna vê amûra nû di destê me de hêviyeke nû da me ku xizmet dê dîsa ji nexweşan re bê dayîn. Her wiha ew dê bi baweriyeke bilind bê pêşkêşkirin ji ber ku amûr xwedî şiyana teknolojiya X-Map e. Ango di heman demê de dikare di lûleyeke testê de heta 500 analîzan bike. Helbet ev yek rastbûn û pêbaweriya analîzê zêde dike û di heman demê de nexweş ji metirsiyên mezin û pir xeternak ên dilêdayê endamê çandî diparêze. Rêxistina Şefeq bi hevkariya Heyva Sor a Qeterê amûra lihevatina şaneyan li Nexweşxaneya Niştimanî ya Zanîngehê li Şamê pêşkêş kir. Da ku alîkariya nexweşan bike yan jî xizmeta herî baş ji nexweşên li Sûriyê re pêşkêş bike. Min xwest ez li Nexweşxaneya Niştimanî pîroz bikim ji bo bidestxistina teknolojiya herî nû ya testên veguhestina endaman. Ku weke teknolojiya herî dawî tê dîtin ku zanist di testên veguhestina endaman de. Çi testên çandina gurçikan be, çi jî testên çandina moxê hestî be. Em weke kompanyayeke dabînker û bi hevkariya aliyên bexşer li ser perwerdekirina kadroyên teknîkî û kirina xizmetguzariya parastinê. Û sererastkirina amûrê di dirêjayiya dema girêbestê de li hev kirine.